Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilman, em vê hîkayeyê guhdarî kin. Vê qisetê guhdarî kin û ibretekê jî bigirin. Cibrîl aleyhî selam bi Pêxember aleyhî selatu we selam re dibêje vê qisetê, vê hîkayeyê ser abidekî îbadet ji Xwedê Teala re dikin, Pê em jî jê dersekê rakin, ê ibretekê jê bigirin ji vê qisetê ku wextê Cibrîl bi Pêxember eleyhî selatu we selam re dibêje. Çi pê re got hedîsê de? Dibê Cibrîl hate cem Pêxember eleyhî selatu we selam got ya Muhammed eleyhî selatu we selam. Abidek hebû, îbadet ji Xwedê Teala re kir, ser çiyakî bû. Li wî cî jî Xwedê Teala dareke henarê dabû yekî û avê şirîn nêv avê şor de jê re derxistibû. Û wî abidî li wê yekê îbadet tenê xwe kir, ne şûnê kesî bike ne kesî bibîne, 500 sal îbadet ji Rebbê xwe re kir. Tarî ji bo ya Muhammed aleyhî selatu we selam Cibrîl pê re got, Rî hesîb Xwedê Teala bo hûnê qaşê xwe, huzurî xwe, ke bê ebdê min hesîb te re bikim gor emelê te lê gor rehmê min ke Xwedê Teala bêjê. Got ew abida dibê 500 sal tenî xwe ne kesek dî ne tiştek îbadet ji Xwedê Teala re kir, dibê ya Rebî bi emelê min. Wextê werga dibêje dibê ya Muhammed aleyhî selatu weselam Xwedê Teala emelê wî kî top dikir ke hêleke mîzînê û nimetê çavan tenê dike hêlê mîzînekê emelê wî dadgerînê yanî emelê wî 500 sal Ne qarşî nimetê çavan tenê, bedelê nimetê çavan tenê dernakeve. Divê ew emelê wî 500 sal gir boşe, qasî nimetê çavan dernekeve. Ku Xwedê Teala got, Ya melaîketî vî ebdî min bibine cehennemê. Ku melaîkan destan vit birin, got, Ya Rebî bi rehmê te, ya Rebî bi rehmê te. Erhem Errahimîn, got ebdî min veke, got madama bi rehmê min e te hinde here cennetê. Pêxember aleyhî selatu weselam got, di wir de got qîza min, Fatima min, emelekî salih hazir ke ji vê qiyametê zanibe kesek te xelas nake, illa emelê te salih. Got bavo got ma heta te, got heta min be em nakevne cennetê illa bi rehmê Xwedê Teala. Yanî çiqas emelê salih bike û teslîme Xwedê Teala ke. Tîza bêje bi xwe re, bi ya Rebî got ne rehmê te bê ez naflitim. Welew te nimîk kir, te rojî girt, te zike da, te çiqas emelê salih kir, tîza bêje bi ya Rebî got ne rehmê te bê va emela giştî min naflitine vê qiyametê. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi.